Dem baş bînerên me yî hêja, bi xelekeke nû ji bernama Serpêhatiya Malikê îro em li pêşberî we ne. Bi xelekeke nû, bi malbeteke nû re îro em ê gelek tiştan parve bikin bi we re û gelek tiştan jî di dan û standinekê de bibihîsin. Îro em li gel malbeteke Efrînî ne. Em ê gundê wan ji nêz ve nas bikin, her wiha berxwedaniya ku ji alî gel ve di wê şerê hovîtî de hatî qewimandin û berxwedaniya 58 rojan ji alî gel ve, alî şervanên wê axê ve em ê bibihîsin û were parve bikin. Bi me re bin heya dawî. Em spasiyê te dikin îro ev derfet çêbû em hevdû ji nêz ve nas bikin him wek dan û standinekê jî bi hevdû re bikin. Destpêkê em nav paşnavê te nas bikin. Navê te çi ye? Hatin ser çavê û ser sêrê bi xêr hatin. Sağ ol. Navê min Siyam e, ez ji gundê Xezûyê me. Sîham çi? Siyam Semî Bekro. Gundê Xezûyê bajarê Efrînê ne? Erê li Efrînê ya newdim. Tu dikarî ji me re behsa gundê xwe bikî, gundê Xezûyê? Meselen di aliyê adet û teqalîda de xelkê gund çawa bû bi hev dûr e? Jinê gund? Erê diwanê em gundê Xezûyê yanê naka dayikê niha ne wek ê berê ye. Belê. Yanê ê berê yanê hemû tişt zanî zîraa, mesele pêz, mesele tiştî yanê mal çoyî dere dikir yanê vê zilamê ne dikir zilam yanê karî derve dikir bes wê jina ji bo zaroka yanê ji bo karî malê gî wê dayika bû. Yanê ê niha ê berê seke û niha ê niha seke. Niha ê niha tişkî hema karek dikin dibê wele derê me dêşin. Seke ê berê seke niha kare heta nika no emrê xwe 50 û hinek in. Niha heta nika nabêjin tê şekin cên me tune ne. Yanê yek niha dêka min e Demê di niha dêka min dibê yanê ez derim dibê ez bê hesim ne ne ki şixule sibê ber şixule ne dibê derek min dêşe nede. Niha dêkî me derê dê wala em teban in em ben ser toxtir a. Belê. Yani Eceb sebeba wê çi ye? Mesela tu dibînî jinê berê ne wek ê niha ne. Erê ê berê yanê xwe diezbînin xwe reh dikin. Beçê em bin wekî tiştî yanê quwetlê heye mesela me ê guv heye mesela tiştî penêr û mast heye. Bes ê naka Yani vê tiştî çê nakin. Yani heye çê nakin. Yani çima çê nakin? Niha te got ez ji gundê Xezewiyê me. Ecib gundê Xezewiyê çima nav lê hat kirin Xezewiyê? Çima jêr dibêjin gundê Xezewiyê? Ewa ser Şêrewa tê hesêb. Şêrewa. Çayê Lûlîn. Yanî bi xwe gundê Xezewiyê girêdayî navçeya Şêrewa ye. Erê. Erê. Niha di wî gundî de şikeft û kehne tiştên dîrokî hebûn? Ewa şikeft hene bes kehne heye çûçik e. Dihat vexwarin ava wê kanî. Demê tenê me pez diqusan, me diçû hêrî xwe wir ser dişişt. Jinê berê diçûn wir Jinê berê erê tenê şonik hebûn. Tenê cem ev derê heye. Demê em kom dikir yanî wekî 50 ew ê sedî dayîk yanî wekî 50 dayîka me giya li karî hev dikir. Me giya dişişt, me gî yanî yanî naka hema hema dibê kirînê. Bes me berê me nedikirî. Ten tena mesela qanewîç, mesela bi elîfa werxana, mesela tiştî gê dayika çê dikir. Belê. Yani yeke ez bûm min wê tiştî yani dayika min ber min dieliman. Pezê we hebû di gund de? Erê pezê me hebû. Teqrîben çend serê pez hebû? Teqrîben 100 dewrî me hebû. Belê û tu tu bi xwe wexta tu li mal tu diçû ber? Demê dayika min diçû min tev birayê xwe bavê xwe diçûme şixul. Erê. Demê yani ez Ez diketime nexweşiyê. Dêka min digot ka keçê min mal be. Enê wisa dewra û dêka min hingê zarokê me çûçik birekê min çûçik bûn. Min alîkarî mal û dewar gî û penêr mast gî ser milê min bû. Gî te çê dikir? Erê. Yanî te dizanî mesela mast tu çêkî tiştî malê tiştî xwarinê mûnet te çê dikir? Erê demê dêka min der min ne eliman. Erê. Pîrkê dêka min hate cem me. Mast şîr gelek bû yanî ser dawir jî neybû ew e. Erê rast e. Min got anê ez ê ço bikim. Got keçê min ka dermanî wî were got ez ber qîzê xwe bielmînim. Wele ber me elima dû dê dê min e yanî pîrka min e ê dêkê min e. Min vir digot anê. Yanî ber me elima der xwe ew kir. Bo roja din dêka min dîsa ser min hişt û çû. Min re wî pezê xwe dot. Min qismek kire mast, min qismek jî kire penêr. Ê vê carê yanî kabek min heyek hanekî kir. Erê ewel car bû te çê dikir? He. Dê min rabû de hemî xwe kiribûyê, pîrkan pêşa min xwe kirê. Erê. Dêka min û bavê min hatin. Got got keça min goterî dewir dûtî te ço kire şîr? Min got la bavo min hîrê vê me bikire mast, me bikire penêr. Got keça min kî ber te elimandiye? Ê min got ez xwe elimî. De bavê min keniya. Got keça min got ne te xwe ne elimî. Erkê kesî ber te elimandiye. Min got wele nene ber min elimandiye. Dê dê wergî dina dêka min kete şixul û bavê birakê min anê giştek edir mal gî ser milê min. Gî ser piştê te bû. Yanî mesela çi be. Yanî heta pez min diqusan. Yanî heta pez min diqusan çim ber pêz. Yanî mesela pez çû zarokê xwe tanî. Mesela çû ew dikir gî ez bûm. Hûn çend zarok bûn di mal de? Çend xwişk bûn, çend bira bûn? Em heft birak bûn. Min va em sê xwişk in. Sê xwişk. Xwişkê te din te re dibûn alîkar wextê ev tişt tu te çê dikir? Na wele xeyrê birakî min yek nedibû alîkara min re. Te a mezin bû? Ez tewrî mezin im. Ha ey te a mezin bû. Ji ber wê karî malê û tiştî malê hemî li ser te bû. Erê ez gî ser min bû. Yanî hîn dîkanê me jî hebû. Erê. Bavê min rav dîkan jî vekir. Ew jî çekre ser milê min. Bavê min digot xwestaka te zilamek bûye yanî te kuewek lewek bûye. Belê ji ber te karî malê û tişta wê giş dikir. Wekî din mûnet we çi digirt di malê de? Penêr bû. Masî kemadî me çêdikir. Masî masî kul gew dikir. Me rûn de masa ew me dikir xeselê me hebû. Erê. Min rûn digirt. Yani wê dewa me mesela me dida cîrana ya me ji xwe re ew dikir. Belê. Û wekî pelê dara, zeytûn û ew jî digirtin mûnet. Erê. Zeytûnê we hebûn li gund? Na zeytûnê me tune bes em çinê xelkê bes rezê me heye. Rez hebû? We çawa mûneta xwe jê digirt? Her sal lê sal bi sal meselen we çawa dikir? Yani hesebê tenê nîvanê me jî dihatin û merid me jî dihatin. Pirê ê min e nîvanê me dihatin me hez sarma dikir. Erê. Hemen diçûm ber em digot wanê ka dêka min digot yarim tu wele dehla te sarma tê tim dikê sarma sarma. Min digot wanê nîvanê we hejê Erê dikinê. xwarinek xweş e jî û tê naskirin jî belê. Yanî pirê wanê gazincî min jî dihatin min Erê. bi telefon dikirin min digot çi xwarinê hez dikin. Digot wele te çi xwarin li ser zoqê te muhim bila xwarin ê destî te be. Belê. Min çê dikir. Niha gundî Xezewiyê te dî me got kehnî jî tê de hebû, kehniyek biçûk bû. Te got şikeft jî tê de hebû. Navê wê şikeftê çi bû? Tê bîra te? Ê di gund de, di gundê we de. Yani halê em şiketê yani hebûn. Navê wê tune Navê wê şiketê min yani nêbîrê ji bîr kiriye. Niha teqrîben hêjmara xelkê gund çiqas bû? Gund gundekî mezin bû lê biçûk bû Xezewiyê? Niha gundek mezin bû. Mezin bû. Sewekî Efrînê tê yanî ew dibû. Ti pêkhate ji bilî Kurda tê de hebû lê tenê Kurd bûn. Yanî Kurd tê hebûn û Êzdî tê hebûn, Ereb tê hebûn. Erê. Yanî hetê Ermenî tê hebûn. Ermenî jî tê de hebûn. Hêjmara wan pir bû, hêjmara Kurda pir bû tê de. Ê Kurda pir bû. Ê Kurda pir bû. Niha te got bi ser navçeya Şêrewa ve tê hesibandin. Pir dûrî navçeyê bû lê jê ve nêzîk bû Xezewiyê. Na gî bi heva bû. Gî bi heva bû. Niha di aliyê adet û teqalîda de te dî me biçekê behsa aliyê jina kir. Niha adet û teqalîdê wî gundî bêhtir tu ji me re behsê bikî di aliyê meselen dîn de, di aliyê ol de çawa bû hevdu re. Dan û standinê gund wextê meselen şahiyek çêdibû yan jî qehir çêdibû xelk çawa bi hevdu re dibûn alîkar? Te zanî yanê ê berî yanê Mesela dewetek bû, mesela şêraniyek bû, mesela miriyek bû, tedî hemî tev hevdi. Kêlek hev. Yani wê tevê kilekê miriya disekinîn, mesela xwarinek bû, mesela ewek çi bû, yani te pê yani çû te digo yani xelas heva milbet gî miştek milbetek e. Gî girêdanî hevdi bû. Belê. Yani bes hê naka yani seke hîn ew de mişkile hene. Mesela dewetek be, mesela miriyek be, mesela tiştek be, bes ê berê erê hebû bes kêm bû. Yanî alî jinê û merid xwe û derê xwe de. Mesela alî zilam û merîd xwe û derê xwe de. Bes kesî xerîb yanî ew nekiriye ev. Erê. Yanî em karin bêjin mişkilê xwe tenê di nav hevdu de hil dikirin, çareser dikirin. Mezinê gund. Erê. Niha di gundê we de yê zêde dihat çandin çi bû wek dar meselen? Darê zeytûnê bûn. Ê pir darê zeytûnê. Ê pir darê zeytûnê bûn û hinar bûn. Û paşê yanê darê fawakî yanê kesî hez nedikir. Ê pir yanê zeytûn. Ê pir zeytûn. Ê pir zeytûn. Ji xwe Efrîn giştî yanê bi darê zeytûnê tê Erê pir gîr zeytûn ew dikirin. Erê. Bilî wê mesela bilî dara tiştek din dihat çandin wek genim bê, ceh bê, nîsik bê. Erê ke terî kemûn dişandin, kes bere dişandin. Hemî tişt yanê dişandin. Erdê we bi xwe hebû, we tişt diçand? No, erdê me tune bes me îcare dikir. We îcare dikir û we tê diçand. Erê. Te got hûn heft birak bûn û sê xwişk bûn. Niha hemî li vir in yan hinek ji wan derva ne, misafir in? No, li yanî heyê welatekî ne bes niha di tenê cem dêkê min e. Ew jî li Efrînê ne? Li Xezwînê cem dêkê min e. Li Xezwînê. Rewşa wan niha çawa ye? Rewşa wan baş in wele. Erê. Ji xwe di malê xwe de ne, di gundê xwe de ne? Demê eva li zanîn biragekî min ê va alî Tirbesî bû. Ez ziyara dina xwe çûme cem. Ez dixwast min tev xwe bibe. Belê. Ê min niha demê ez hatim vê gundê jin wer ez pê hane pê dihesim yanî gundê min e. Ne yanî gundeke xerîb e. Ez wekî gundê xwe dihesibînim. Hezkirina te jê re heye tu nikarî vegerî. Erê niha birakî min niha min re ew dike dibê ka re tilikê were tevê were. Min got keke ez nêm. Yani gelekî dibê bes tu were gelek ez kêfxweş dibim kêfxweş dibin heta dayika min. Bes tu nikarî terke vir jî bikî. Ez nikarim. Belê. Niha gundê we wextê cejn çêdibû. Te dê hazirtiya cejnê jî heye. Berî cejnê bi çend rojan şêraniyê cejnê dihat kirin. Mesela cil û berg dihatin kirîn. Gundê we wek malbat mesela wek gundê we we çawa dikir hazirtiyê cejnê? Demê ge eyd hema di roj sêrê diman. Erê. Dêka min ji me re kumbe çêdikirin û ji me re tenî heftekê mesele ewne mesele me ris helîb çêdikir. Mesele çi şîrenê mesele helwa der hebûn. Belê. Me ser heft mala me bela dikir. Bes ê naka niha na wergî tune ye. We ser heft mala beriya roja cejnê we bela dikir. Lê di roja cejnê de we bela dikir. Na berê dijnê di roya sê ro. We bela dikir li mala. Erê. Ew jî em karin bêjin wek adet û teqalîdê gund in. Erê. Erê. Û demê mesela berê eydê heftakê me cilê xwe dikirîn û me tiştê xwe dikirîn. Ê mesela qurban cem me hebû yanî me pê ew kanîba me şerjê dikir. Me ew nedikir cîranê me şerjê dikirin ji me re tanîn. Erê bela dikirin. Niha di malbeta we de ma kesî xwende heye? Te wek te te xwendiye? Na wala. Te nexwend. Birayê te wan jî nexwendin? Xêrê birayekî min nexwendiye. Yek tenê xwend. Ew jî temam kir lê sekin. Ê heta nihê bekalî re kur neqediman. Piştre temam nekir. Çûye Tirkî. Niha te dê em behsa cejnê dikin jî behsa meselen xwarinê tişta şêraniyê eydiyê dikin. Tu xwarin te dî niha di roja cejnê de ew jî wek taybetmendiyek e. Xwarineke navdar dihat kirin. We li Efrînê çê dikir? Erê. We çi çê dikir? Terî demê me mesela goşt min cem me hebû mesela tiştî ew şêranê me dêka min herîsê çê dikir. Ji birakekî min e ciyê helweta de bû. Wî ji helwetê yanî mer çê dikir, dêka min şevek çê dikir, ris helîb çê dikir. Mesela kenefê çiyê hewa çê dikir. Yanî gelek tiştî ew dikir. Mesela diwanî Û xwarin? Goşt diwanî goşt hebe, dêka min kufte çê dikir, xewre çê dikir. Yanî vi tişte yanî cem ew e. Ê Efrînî. Niha xwarinek jî li ba we tê naskirin bûrane jê re dibêjin. Ew jî çê dikir? Erê bûrane. Na gelek kes kêfa wan ji vê xwarinê re nayê ji ber yanî gelek tişt dikevin nav de. Tu dikarî ji me re bînî ser ziman çawa tê çêkirin? Tamê de niha mast te ew dibe seke te dikî satilekî xwe alîkî tu nokê xwe berga nokê xwe dikelînî nîske nû zû dikelin. Nok dikelin hin tişkî berî tişkî ew dimîne em nîskê xwe dikin nav tev di rind dikele. Mesela ya bi ecawan bin ya kundirî mesela ê mês bin ya kundirî kûse bin. Yani gê dixelitin tev ev di. Belê. Û em dawî xwe boşa nav dikin û em te tev didin heta dikele. Heta te tişkî hane tîr dibe. Erê. Dame wişa em dikin sahaneke em dêka min yani ew dikin. Me boşa ew dikin me dîka dêka min digot tamam yani keliye. Erê. Yani me da tanî me tenê nedixwar yani dêka min biroş çê dikir. Bane mesela cîranê xwe dikir. Bela dikir erê. Digot hîro hîro ma ezû min ser boranî. Yani hinek cem me gund hebûn nizanî boranî çi ye. Mesela îşperek nizanî çi ye. Erê. Yani hewa yani ê me. We çê dikir we bela dikir ji cîrana. Yani cîranê me dihatin yani gelek kêfxweş dibûn digot ber me belmî ço çê dikir. Niha tu dikarî ji me re bêhtir behsa zaroketiyê xwe bikî. Yani wextê tu biçûk heyat mezin bû. Demê ez zarok emrî min da pênc. Erê. Tiştê tê bîra te. Emrî min ket min da pênca. Yanî min nizaniye nexweşî çi ye. Mesela yanî min nizaniye hezkirin çi ye. Yanî heta emrî min bûne 20 û hinek û 25 yanî min nizaniye hezkirin çi ye. Yanî demê em çûne şixul min dî keçikekî xortekî bi hev re deyn dikirin. Birakekî min teme bû digot Min digot ev ne ser çi deyn dikin? Digot xwişka min ser hezkirinê deyn dikin. La min got di her lew hezkirin çi ye? Digot xwişka min tê şevreşiyê de mayî. De di birakê min rabû dev kir got mal be. Ba bavê min got xêr xwişka te tev nere şixul. Ê got babo got tim min pirs ke hevna dibêne çi? Got min ser hezkirinê ye. Got belkî xwişka te min hez nake. Yani min zanî hezkirin çi ye, mesela nexweşiyê min çi ye. Yani heta demê xwezikciyê min hatin û der dibûn, yani bavê min gelek razî nedibû. Yani ji hemî dera dihatin, gî ji ê zengîn, mesela xwedan milk, xwedan zeytûn, bavê min razî nedibû. Paşê heta yani emrê min bû 25 û hinek li vayî leyê metikê min vayî niha ê bavê zarokan. Yani hew jî wadê xwe ney ew bû yani teh sifir bû. Min rabû ji wî hez kir. Bavê min got got ê zengî ji dihatin te nebir ku te çû ê fiqare bir. Demê min yani me dewet kirê û me der kirê bavê min ne hazir bû û du biraka min ne hazir bûn ne razî bûn. Yani min deweta xwe tevê kir. Demê ez ji malê xwedanê xwe der derketimê bi girî derketim. Yani min saxlim yani pêşe min digotin digot te vê fistanê spî xwe kiriye te kefenê xwe bi destî xwe xwe kiriye. Min nizan kefen çi ye. Belê yani, ji ber rewşa wî madî yanî ne baş bû. Ehlê te nerazî bû. Demê ez derbazî malê zêve bûm. Me pê hesîm tiştek ji dilî min hat qepirandin. Yani ez ji malê xwedanê milkê xwe dûr yani xwedanê xwe dûr ketim. Min got êdin ez xwedanê xwe nabînim. Yani cem hinek Efrînê wergî bûn. Demê ji malê xwedan derdiketin, malê xwedanê xwe nedîn, bi meha nedîn, bi sala nedîn. Demê ez yani tev wê zilamê û der bûmê min dî rokê zilamê min got got temê te malê xwedanê xwe bîr kiriye. Wala min got ne min bîr kiriye bes min got ez wed'eyê te se dikim. Got ço tu wed'eyê min se dikî? Got qîza yani qez qêya lay me dikê min e qîza xalkê me. Demê got got here malê bavê xwe were derbike got dixwazî wir xew ke. Ena em bên ev malê kulfetî min e malê xwedanê min jî vî kêlekê hema ne mordê min e bes yani malek e. Erê ne dûr in ji hev. Belê. Ez demê ez diçûm demê ez çûm malê xwedanê xwe sebrê min nedihat. Te dixwest hema vegerî malê. Dêka min digot biskan te xwarin vê xwarin çêkim. Min digot dil her lê ez herim malê xwe. Min digot nika zilamê min ê were. Ez digot na na hey nika were bi derê. Yani ez diçûm çûm malê xwedanê xwe sebrê min nedihat. Erê. Ez hîn nekim biçim mala xwe. Yani Erê ji xwe tu yanî em dikarin bêjin tu temenekî baş de jî tu zewicî tu zû nezewicî yanî 20 salî jor de tu zewicî. Erê. Niha piştî tu derbasî mala wî bû. Heyata yanî wek em dibêjin mesuliyet jî giran dibe piştî zewacê. Yanî ew tişt bi te re yanî ferq xuya kir xuya nekir. Yanî tiştê bi te re hat guhartin çi bû? Wextê tu keçik berî tu bizewicî û piştî tu zewicî. Demê ez malê xwe dane tonek bûm, çim cem zilamê xwe bûye tonek yanî. Erê. Yanî erê ez malê xwe danê xwe bûm, min pir tişt nizanî û pir tişt yanî heta dêka min rokê ben bûne nişt ne got anî heva ji vî ye heva hanekî heva hanekî yo ne got. Demê ez derbasî wî malê wê zilamî bûmê yanî min got xelas heyatî min niha heve. Erê. Demê metka min hat ke rûnişt got qîza birê got qîza min ê got wekî qîza min ê got ne bûka min ê got qîza min ê. Got anê got heva malê dina mal sete tê berdan hevê ji vî ye hevê ji vî ye ê dina heretê xwe seke. Belê. Malê xwe û zilamê xwe seke. Ê min digot wele baş e. Herê malê xwe danî min dibe seh serterî hebû birakî min. Yanê kincî yanê kî min xwe kirin yanê şerî xwe min didan. Yanê min re ew dikirin. Ne ez dawetekê dibû ne çin ez kincî ew xwe kim. Heta min kejê xwe bidim. Bed em ê çûm cem zilamê xwe min kincî di bira xwe dikir. Mesela kincî di bira xwe dikir. Zilamê min rêkê rêkê negot tu çi dikî. Belê. Yanê ku ku fuqare bû. Yanî bi te re baş bû. He, baş bû. bû baş bû erê. Yanê heta yanê me bi hezkirinê bi ev dibir. Teqrîben me du sal ji ev hez kir. Du sal we ji ev hez kir dû re we xwastina. Yanê emrê min 20 bû min jê hez kir heta rê me ji ev dibir. Belê. Yanê bi hezkirinê min bir. Û bi hezkirinê yanî bi ev şewetekê jî şehîd ket. Şehîd ket, şehîd namirin. Jixwe şehîd şehîdê me yanî hemiyan e. Zarokê te hene? Erê sê zaroka min hene. Sê zarok niha bi te re ne zarok? Na wele ne cem min e. Li ku derê ne? Li ku Cem malbatê şehîd e. Cem malbatê zilamê te ne? Erê. Bi te re diştexilin diaxivin? Na wele. Ana ew jî li Efrînê ne. Erê ew jî çû. Niha mesela bêjin tu vegerî Efrînê tu dikarî wan bibînî. Derfet hebe tê herî wan bibînî. Ya dima heta yani ez vegerim der bikim yani bi xwe zarokê me erê berî vî mihakê mes ewekî erê zarokê min lawkî min hadis kir yani gelek ez pê êşiya min dixwest ez herim bibînim bes û derê min re gotin ku bila netê nebîne berî vî jî eydê lawkî min min re ew kir cem dêka min derişî û deng kir got dêka me tune dêka me miriye got bavê me jî miriye got dêka me jî miriye. Ene çû ber zarokê me elimandine. Maşa zarokê me xwe xelas kirine. Erê ji xwe bes em dikarin bêjin mesela ger çiqas tişt çê bibin yanî yanî ji bîra zaroka naçê û ji bîra dayikê jî naçê yanî yanî ne zarok ji bîra wan dayik derê û ne dayik jî eynî tişt. Yanî kîjan roja bê tê wan karî wan bibîne. Niha te fîstaneyê kurmancî jî xwe kiriye li va ehlê Efrînê dibêjin fîstanê kurmancî. Wexta tu keçik te xwe dikir? Erê dam keçik jî xwe dikir. Yanî li ba we li gund te dî li gund zêdetir yanî ev wek çandeke em dikarin bêjin. We li gund didirû te xwe dikir. Erê yanî cemek gî fîstanî kirmanckî. Erê. Na dêka me heta nika fîstanîkî kirmancî xwe dike. Belê. Yanî ji milbatê me yan derê me yanî ê Efrînî ê kirmancî ye. Erê erê ji xwe bo tê naskirin belê. Yanî ne patron mesela ne ew gî fîstanîkî kirmanckî xwe dikin. Erê. Yanî em dikarin bêjin wextê tu keçik bû te li xwe dikir û piştî tu zewicî jî. Dixwe min eca malê malbet xwedanê xwe erê min xwe dikir. Bes demê ez çûm malê zilamê xwe got ev çi fîstan e. Belê. Got dixwazim tu hane patron bila hane te ew te re da biskine û tu hane kincî da bi te de biskine. Erê. Hane tiştî ew hez dikir ew. Rast e. Di rojên taybet de ji xwe fîstanê kurmancikî xweşiktir derdikeve. Em dibêjin wek mesela cejn bê ya tişt bê. Ê niha me behsa cejna jî kir em behsa cejna Newrozê bikin. Cejna Newrozê we çawa pîroz dikir li wir? Temê werga şevê mesela em bên wekî siba Newroz e. Wekî şev me hazirtê xwe dikir, me agirî xwe vêdixist, me hefla xwe çêdikir. Me fîstan me didirûtin, me fîstan xwe dikirin. Em diçin Newrozê xwe me dikir, me kêfê xwe dikir mesela. Em vedigerin wisa. Em dihatin vir jî me disa yanê bafla xwe vêdixist, me vir jî marila xwe çêdikir. Me hîn berdewam dikir. Me hîn berdewam dikir. Niha li Efrînê Newroz li ku derê dihat ew kirin pîrozkirin cî hûn diçûn? Endarê. Li Endarê. Yanî li Endarê jî ji xwe ciyek dîrokî ye. Erê Endarê. Belê. Belê Sîham te dî me behsa gundê te jî kir. Yanî me Xezê û yê ji nêz ve jî nas kir. Him navçeya Şêrewa him bajarê Efrînê jî. Niha di alî edet û teqalîda de di cejna de me gelek tişt yanî tê de nas kir. Em dixwazin niha behsa şerê Efrînê bikin. Wexta şer ew şerê dijwar, şerê hovîtî bi ser Efrînê ve hatî kirin. Wexta dagirkeriya Tirkiyê derbasî axa Efrînê bû. Tu dî gelek kiryar, întîhaket, gelek komkojî jî derheqî gel de hat kirin. Lê li kêlek wê yanî berxwedaniyek bê hempa hat meşandin. Berxwedaniya gel bû, berxwedaniya şervanên wê axê bû. Yanî berxwedaniya keç û xortên wê axê bûn. Yanî me dît berxwedaniyek bê hempa hat meşandin. 58 rojan de yanî Efrîn li ber xwe da bi zarokên xwe ve, bi gelê xwe ve. Em dixwazin ji te jî bibîsin ew berxwedanî. Yanî di wî derê de xelk ew berxwedanî çawa didît? Xelkê li wê li wî derê çi dikir? Wexta şer dihat, zarok, jin, kal û pîr çawa dikirin? Tu ji me re behsa wan rojên bi êş bikî him wan rojên bi berxwedanî bikî. Te dî demê şer ser Efrîn de hatî. Belê. Em bi xwe gundê Xezwê de bûn. Ez bi xwe ez çûme Efrînê. Belê. Min got ez jî herim teva dayik ne ta ez jî wekî wê ew dayik em min alîkarî hevala bikin em em jî ew bikin pişt me biskinin. Tu bi xwe di gund de bû hîn. Erê di gund de bûm. Erê. Yanî êgê yanî ew direviyan ê din yanî gund de diman digot em dest ji Efrînê xwe bernadin. Belê. Digot yanî heta nexta xwîn me de heye em destê Efrînê xwe em peşe hevalê xwe ne yanî. Beşê YPJ û YPG ne. Belê. Yani em ti gerî em xwe pa yani venagerin. Rast. Yani erê war kirin, dayê me war kirin, kurdê me war kirin. Bes hinek jî yani erên reviyan. Mesela dewlet derketin, mesela dere derketin. Yani yek ji bo milbetê me bû derneketin. Bavê min bi xwe rabû sileh rakir û birakê me wana giştik. Yani teva hevala ew kirin. Alkarî wan Efrînê ew kirin. Te ji hemamê de berge ketine hemamê. Ji hemamê vir de giştine Efrînê. Erê. Demê yanê giştine Efrînê kulfetî min hat gişte mal gosiyam got zarok derxe. Belê. Min got em ji vê hevalê neçêtirin em ji vê hewilgê neçêtirin. Em ê gundê xwe de bin. Got erê min derkeve. Got ka zarokê min mede? Got ê te bila tu bimirî. Demê paşê rabû malbatê wî got ku em ê derkevin yavrum got ku ka tişte me here. Welê got Xwedê negot Efrîn kete bin dest em ê çû Efrînê bêlin em ê birevin. Ez yekê YPG'ê heremî me. Got min got heval gî direvin. Ew bi xwe endamê YPG'ê bû. Belê. Got got ez wele got nerevim got ez ê şer bikim hetanî nexta xwîn min de heye. Yanî bi xwe min nexistine zilamê min di wir şerîk hebe der bibe. Demê gê ketine Efrînê û min hinek gê tenê reviyan û der kirin. Paşê goştine got gihîştine Cindirêsê û Derajî yanî tenê cor çarmerê ew re gî dihatin. Rast e. Dîsa yanî bira xwedanê min got got yarim got tu derkeve. Got inê mêrê te esker e û der e. Rast. Got em naxwazin tu ji min dest kevî ji bo zarokê xwe derkeve. Min got baba em ji kesî neçêtirin, min got em ji bo hevalê neçêtirin ne ji keçika û ne dara kesekî em tê de bin. Teqrîben ez 20 ro ez tê de bûm û qeydek bombe û mesela qesbe qesbe dihat min hat keylekê malê min ket. Malê min nîvê li weşî. Tiştî malê min ê ecerê nê tiştî min tê de. Belê. Û rabû yanî qesbe valî me diket û der kir. Te dî bû heyvar heftê teyre rakir ser Efrînê. War qesbe mesela jî nextê nextê hevala lê dixist. Yani ji bo yani tune bike. Bes nikare. Zarok çawa dikirin wextê qezîfe li kêlek mala we ket? Temî şiketek cem me hebû. Belê. Şiketê me jî gelek yani çi der qesbe lê ketin çi qeder bû tesirê xwe tune bû. Xira nedibû. Na tesirê xwe tune bû. Rabû me êge mesela tirsînê vana emir mezin mesela zarok me gî kirine şiketê. Belê. Û derî wî jî wekî kevir e. Em bên wekî ez qurbana Xwedê bim hene wekî çi wek kevsekî were girtin. Belê. Me hewa binê erdê diman. Gelek binê erdê yanî hênik bû der. Anî me xwarinê we jî ew kirin. Min bi xwe yek yanî ez bi xwe jinekê ew bûm. Min rabû sileh rakir. Ez çûm ketim nava YPJ'ê. Kulfetî min hat min re şer kir got were zarokê xwe. Piştî te zarok xistin şikeftê, te raşt çekê xwe û tu derket. Erê. Belê. Paşê hevala got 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 na got him şî zaroka got vana dayikê emir mezin, mesela vê kalê emir mezin, mesela vana însanî te'ban mesela nexweş. Belê. Digot vana derxin. Yanî me gîf seyarê ew dikirin ji Efrînê û hemamê hemamê de heta heyanê mesela Şehba û dera. Demê min ew kir min got xelas. Tenê gihîşt ewê Şehba yanî cew sikinî. Dayî geh ketin Şehba yanî tenê serdemê yanî çadir vegirtin. Wextê derbasî Şehbayê bûn kulfetî te wê demê di ku de bû? Ew li ku ma? Temê tev nav wan de bû. Ez zaten ne zatê çadir tune bûn. Sax li min ez û zarokê xwe û malbatê xwe yanî û dayê nayê min şeyê xudanê mêrê min em gî tev hev dibûn. Yanî hîn kon ne vedigirtin. Digot yanî bila heta tişkî caw hêdî bibe vegen vegen Efrînê yanî. Yanî me nizanî jî bêraqê xwe gî Efrînê venin. Me nizanî yanî paşê rabûn çadirê vekirin derkirin. Bo yanî em ketine çadira ez û xudanê kulfetê xwe em çadirekî de bûn. Mesela malbatê min çadirekî de bû em kilek hev bûn. Min dî heval hatin got kê navê kî Sîham e mesela. Min got ez im em gî nava hev de bûn. Min got got ez kê xeberekî bi te gînim. Me metka min jî got got çi xeber e xêr e navê bûkê min vanê bûkê min dikin got em gî vanê. Mesela tî min bûn gurmê min bûn mesela yanî malbat mezin bû. Demê wanê demê saet yek û dehe deqa teyrê lê xist. Nefs gundê Xezî de teyrê lê xist. Belê. Min zanî wekî tiştekî hane dilî min wanê ew bû. Belê. Vê keçikê min Brîtan dimhekî bû. Kê siyek heta. Ew gelek nesekinî. Me dîwar de da girê heta heyan saet yek ribekî heta bi terê bavkê xist yanî keçikê min nesekinî. Yanî pêsîngê min nedixwar. Yanî ço me dikir ew nedikir nesekinî. Demê min dî heval gî yanî ketin cem serdemê min nizanî yanî çi ew bû. Dê min digot heval hatine heymayê me bikin. Demê min dî tî min hat, zarokê min kene hemêzê xwe hersik, min dî tî min kir serê xwe kire tawê lawî min û min dî dagirî. Navê xwe Mihemed e. Min got Mihemed çi heye? Got tişt tune, got girî min tê. Got Efrîn bi dest e. Min got min got newerge. Min got ka Zekerî nehat, navê xwe Zekerî ye. Belê. Got Zekerî şer de ye, got min binî ku berdeng kiriye. Min got şev şî we telefonê xwe girtiye. Berî wî nîv saetê mer deng kir. Belê. Berî wî nîv saetê mer deng kir û zatî telefonê qut bû. Got heta rojê din min telefon şixulin venekir. Min dî keçik yanî ey me malbatê ewî şehîd e bes min nizanî yanî kî ne. Hatin dî qiçikê min av kirin. Min dî spîstanê kurdî li min bû yekî xemirî. Çençenê gilê restê de bû. Min dî bi destî min girtin ez bir me çadireka din got ka vê pîstanê bixeyîne got nexweşik e. Enê got ji bo cew û der min nizanî. Hê nişter negotibûn. Rabûn dolemeke reş û kincî reş û şerb kirine serî min. Damê şerb kincî reş min xwe ve dî min zanî tiştek heye. Belê. Ev ez me hevala min got heval çi heye? Min got kesî min şehîd ketiye. Anê tabe birakî min jî sê nav dabûn. Got na got gib selamete ne. Bes min dî metka min û milbetê min gît dagirîn ez çûme cem min got xêr min nabêjin. Yani min dengê xwe ew rakir. Got tişt tune. Min dî ser ser qevdê hevalekî re bang kirin. Got ka em ê got şehîdeke yanî êke şehîd ketî. 5 di şehîd ketibûn ê me şeşê bûn ê teva ev di. Got me pênc cî ne got yek tune ye. Got belkî revî be. Got navê çi û çi ye? Me gotin filan filan. Min got ez vehesiyo. Min got rind e ê min reviyo. Yani çi min got gî reviyan yani qadir reviyan. Min got ê min jî yani wala yani heta wî mesela saet dew dide heta yek ti xeber ji me re ew tune bûn tim gotin reviye. Dê min dê heval gî çadir çadirek mezin vegirtin ji me re. Gî heval ketinê gî mesela ew ketinê îsanî mezin der. Bes bi xwe wesa dike. Ya Rabbi vê kincî reş xêr min kirin. Xêr kincî gew başqane kincî min teyên reş. Min dî birakê min bayîn ay Tirkî hat dest stî min re bir dagirî. Got xwişka min ê dela. Got got te ço biêşî vê zekerê. Dixwam got vê zeke ço biêşî. Yani derekê ez nizam ço bûm. Ez min qêska min hemîzê min dabû. Min qêska xwe çe kir û ez çûm. Hevala got vegere, got vegere. Min got ez venagerim, min got şehîdê min kanê. Got şehîdê te ne got şehîd neketiye, wele şehîd neketiye. Min got şehîd neketiye. Min çû bi aqê birekî xwe girt min hêjan. Min got navê xwe Elî ye. Min got Elî kanê? Min got tu dibê dibê ka dibê şehîd neketiye, tu dibê şehîd ketiye. Min got min bibe cem. Got na. Paşê hevalên malbatê şehîde derhatin. Got kî jinê şehîd e? Paşê gotin heval jinê şehîd e û sê zaroka xwe hene. Got ka seyirê kin, got seyirê sihafê kin, got em bibin herin. Em ketinê zatê tenê şerê hîna Efrînê hebû. Şehîd wergî me dibirin Efrînê. Demê ez ketim ew kirim got ka bila bi seyre biskine. Demê min tayê me çar seyre bûn yanî giyayê me de. Serê me ê talî bû. Got ka bila jinê şehîd û zarokê wî dakevin. Lawkî min fehman bû. Qêskê min difehmû bes Brîtan gelek çûçik bû tiştî fehm nedikir erê. Di paş hevala kerê min kete min çengî min min got destî xwe hana kir min got destî min berdin. Paş min dî hevalekî got Qadir got ku ka ji dayikê berde got bila dayikê tenê bimeşe. Ez şûnê ez hava bimeşim ez dera ku din dimeşim ez ber wan va diçûm. Ez temê em derbasî eyê min Efrîn bû eyê min seşvê bûn. Ve gî hane berat bera se kirin evê giştika ser berê evê henin tenê wî jî şehîde. Ê me tune bûn hem ecele bûne re hem wergî kirine berêt. Nav nekiribûne ser. Me min seşvê min gî min ew kir. Min nedî. Min got ka şehîd neketiye. Beradeke devê misteşfê hebû, çûçik bû. Hevala got ku eva tenê min cema maye ku em 20 sekin. Got tu şehîdê xwe nas dikî, tu ço şehîdê xwe nas dikî? Min got eger çiqas şehîd be ez şehîdê xwe nas dikim. Got tu ço tu hêz dikî, tu ço nas bikî? Got hûn ew xwe tune ye. Demê hîn berada venekirine, qapê venekirine, devkê hana dilê min ew bû. Min got bira. Got tu ço pê hêz kir, mesela tu ço pê hesiyê? Min got dilê min min lê dixe. Weke tiştekî hana textê dil lêxe. Eger vekirin, te yê sehabeyê kiribin li dereke din, kîseke din, ema sehabane kişandin. Min hem şinê venekirin jî, ema ji vir hada. Min çû sehabê girt heta av derê. Hîn hîn min heta haşa heta linga min gî vekir bi tekek bot bû. Bi tekek bot bû. Botekê tune bû. Got tu çûn şehîdê xwe te nas kir. Mesela tu çû tê ew kir. Min got haqa tevê eş yani eşiya me. Yani haqa min tevê ew kiriye. Ciwan ciwanê ciwanê wî kiriye. Çû me re hîs nake. Demê wan min ew kir. Bi derê xwe kuta bû. Derê kuta bû û birî xwe her di gişibin dimenê bû. Yani min şehîd gîsa kirin ne ê min bû ne ê te ew ê mesela şivê der dervo yani ew ê dervo berat min got heve demê min hana vekir min hana xwe ew kir min de por tenê de gî bûz bû min destê xwe nîsa pora destê min tije por bû min gî li niha kesek heta niha cem min e bes niha cem dêkê min e gî porê wî ye gî porê wî ye. Min porê wî ji hinek ji min ew kirî, min kir nav destmalê, ew jî niha cem dêkê min e. Demê min ama bang kir Zekerî yanî her du ezman bû yek min re. Yanî min got ez kî re êştim. Min got Brîtan Brîtanî ban te dike. Min got Cemîl ban te dike. Min got Berfîn ban te dike. Min got Gî ban te dikin. Te ji kî re êştim. Min got bila ez bûm ne tu bû ey. Demê doxtor hat ew kir, min dî doxtor tevî me ketê, got ka jinê şehîd derxin. Min dî çavek xwe hat vekirin. Min got şehîdê min nemiriye. Demê çavekî xwe pelçiqî bû û min dî yanî doxtor got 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 ka Min di hewn dîsa birine ew kirin dilê wî, dilê wî piçkekî hûnê lê dixist. Min got hana bang kir, min got bi dem dî got bi dengê jinê wî re got bi xwe hesiya dixwend dibê bo zarokê wî got bi xwe hesî. Ez cem hana ez ew kirim yanê min dî paşê got ku ka jinê şehîd hûn werin. Min destê xwe da ser çava min dî bejingê xwe bin destê min hat levandin. Min derk destê xwe min da ser çava min nedî çi ez hana qalibî min ser. Ne çi anî ez çi ew bû. Ez xwe xwe hesiyam gesîrom ser me aliqandine û cîhaz. Min got ka şehîd kanî. Got me şehîd benda te îstê me me ranekire şehîd na. Na şehîd gî sis şehîd na gî ew kiribûn. Ez xwe hesiyam min dere bezî me ez çûm ber tabût sikinî. Min tabût han radikir. Min tiştî ser gî diqetan. Min got ez qîn nedikir şehîd ketiye. Yanî min digot yanî ti carî heva şehîd nakeve. Ev ti carî me sêwir nêle. Min got kî zarokê te xwedî bike, kî xwedî derkeve, kî yanî me seke. Min got eke te çûyî ev pê te naîşim. Yanî rast bû yanî min digot min digot Zekerî û ne ti kes. Carek din şehîd namirin. Ji xwe carek din em dibêjin yanî em van şehîda serbilind in. Yanî ji bo gelê xwe, ji bo zarokên xwe, ji bo vî gelê yanî canê xwe feda kirin û yanî ev ax jî bi xwîna xwe av dan. Yanî şehîd şehîdê me hemiyan e. Niha wexta hûn ji Efrînê derketin piştî wî şerî giran, şerî hovîtî, piştî ewqas êş we dîtiye. Wextê hûn ji Efrînê derdikevin, hûn di çiyayê Lêlûn re derketin. Di wir de wexta tu li pişt xwe dimeyzînî, dûmanek reş ji ser Efrînê radibû. Yanî piştî wê êrîşê giran. Te di wir de çi hîs dikir? Te çi digot? Te digot rojekê ez ê vegerim, tu nizanî yanî tu diçî ku de? Erê dixwem giştîn cem Elehlam û wî koşî. Belê. Qesbe di dil pêşê me ketin, seyra û çiqanî milbet çiqa îsan mir. Demê erê rast ez pê xwe pêş xwe diftilî. Min digot ez ê çi carê yanî hemî ev milbetê me kurd kurd digot. Belê. Digot em ê yanî em ê vegerin. Yanî pir qînî nedikirin yanî vegerin. Digot xelas Efrîn ket min dest, xelas Efrîn çû. Xelas agir ser Efrînê ketiye, xelas yanî yanî bi bînayê erdê yanî ew bû. Yanî heta ew ê şehîda xera kirin. Yanî kesî xînî nedikirin di vegera Efrînê xwe ser axê xwe. Min digot yanî min digot ez yanî welatê xerîb e bimirim ez Efrînê nabînim. Yanî rast morgî hîs dikir. Belê. Bes niha niha wekî dibê niha dîsa seke malbatê me gî vegerine Efrînê. Wina ser erdê xwe. Yanî çi qanê gelek kêfxweş dibin. Dîsa nav wan de ne. Bes gelek kêfxweş dibin. Ba darê zeytûnê kalek û dehew bû. Çi qanê dehew dikir. Digot bila ba darê zeytûnê bû. Yani darê zeytûnê gê qut kirine bes yani şiqnek tenê pê bû mabû. Digot ba darê şiqnê ez xizmet dikim ez ê zeytûnê xwe jê bixwim. Digot Ehsenê ew ê derba ye. Belê. Niha piştî hûn derbasî Şehbayê bûn. Li wê derê tu li ku derê rûnişt? We çawa xwe ava kir? Rewşa we li Şehba çawa bû? Demê em serdemê ew kirin. Kampa serdemê. Kampa serdemê bûn. Belê. Yani ne Jiyana kampa jî gelkî zehmet bû. Erê tenê mişkiletê de pir bûn. Belê. Şertê de pir bûn. Dizitê de pir bû. Yani însan dixetifandin. Yani min digot min diçûm min digot yani ez vir de bieyşim. Erê niha em em gundê xwe de em ser yani em ew bûn. Bes dixa em ketinê serdemê kampa serdemê Yani gelek wekî zehmet bû. Me digot ha niha qesbe çadirek hebe. Ha qa niha îcî me çawa bikin. Yani gelek bi êş bû û bi tirs bû. Yani heta ew dikirin erê hevalên tê de bûn de be dîsa yani me bi tirs. Yani heta me xewê me kê bikira bi tirs bû. Yani heta em biçine mesela sûkeke derê hebû. Yani me digot eceb em ê eceb hevne hebin eceb ê me ne. Yani heta wê tiştî me dikirî bi tirs bû. Yani heta celê wana yani kincî wana. Û piştî wê piştî tu Şehbayê derket te berê xwe da ku? Min bera xwe da yani min vê min taybet min der nizanî. Ez hatime gundekî nizim ku derê hewa min bîr kiriye. Vê de ew jî milê Rojavayê. Ehe jî milê vê milî ye. Belê. Yani teqrîben ez çar meha di wir bû. Tenê demê jin tenê ew dikin naxwazin mesela wekî viran bigerin, mesela derkevin, têkevin tim di qerfê de. Rokê nevala tim mir nîqaş kirin tim yanî tim bi qeher û bi der min digot min digot hebe bes ez çîşkî derkevim. Ser Tişrîn ez hefteyekê çûm. Dixwin bavê teyir mirî yanî. Ha tu çû bendava Tişrînê jî. Erê ez çûm hefteyekê wir bûm. Tenê ragandinê me jî şehîd ketin, mesela çiqanê ayê me şehîd ketin. Yani nefs nefs çû min got ka silahê min de ez jî hevalek û derê bû. Min şeh bû nas dikir. Min got ka tiştî xwe min de ez ê avê te bikim min got her istirahê xwe bike. Got tu belkî tişt bi serî te were. Min got bila serî min were. Min got ez ji kesî bîm ya kesî neçêtir im. Yani te dî heta bavê Seyîd Teyir çiqanê filmê wî hebû. Yani em gelek em bi me de mese dikirî. Me bi saeta mese dikir. Demê bavê Tahirê Wergê şûn pêşa min şehîd ketê, anê gelek ez bi êş ketim. Tu pê re bû wexta şehîd ket? Ez berê gişka bezime ser bavê Tahir. Diwan bi Tahir û xwatê, bi lewê xwatê. Mesela dibên Fatih û Eyşo. Yani hew jî yani gelek yani ew bûn bes bi êş bûn. Dîsa em vegeriyan, dîsa hevalat me nîqaş kirin ku gundeke jinê heye. Min got gundeke jinê ço jin dieyşin. Min gundeke jinê got be jin tenê dieyşin got zilam nîne. Min got jin bê zilam min nabe. Min got te bê zilam dibê? Te ev gund nas nedikir gundê jin war. Ê wela min got zilam çi ne? Min got em bûne zilam. Belê. Got tamam got yanê tu ser ayê xwe yê em ê te bişînî gundê jinê. Erê. Demê ez hatim hevala zewnet me bi derê yanê min hane ve gunda dî Saxlem min Efrîn dî. Yanî Efrîn cîhanekî ye. Rast e. Yanî Efrîn cîhanê bi dar e, mesela bi gitişt e. Yanî min got ez neçime yanî dera ku din gundê jinê, min got çime gundê Efrînê. Demê hene min dî dayik hemî gê ber va hatin, gotin dayikek ecer hatiye mesela de. Yanî çiqî qîmetê min ez çiqî yanî ew bû. Belê. Ez bi rojî bûm jî. Baş gotin ka dayik nizim çûne çûne çi çêkin. Ez hatim derê ez gir niştin da min gî kulek kulek em kom bûn. Yanî gelek kêfxweş bûn dayik. Min got ez ê bi roj me. Min dî paşê got tamam em nekin. Wele min got roj roj ez aliqime vê gundî. Niha cem dêrbesî heye, sêgira heye. Mesela em hefle der hebin, mesela şoha hebe, şehîd hebin, merasîm hebin, Perwerde hebe. Ez înî nekim ez xelas kim ez bi ez werim vir. Tu vegerî mal. Ez nizam xêr ez zêde ez girêdayî bi derê bûme. Rast. Nizam ez pê dihesim yanî bi xwe ez vir de mezin bûme. Yani çûkê di wan dayikê xwe de ez pê dihesim ne ev ev dayik in, ev ev malbatê min e. Belê. Ez pê dihesim ev ev hemî malbatê min e. Ez wergê hîs dikim. Rast e. Bes xêrê min jî ez nizanim. Belê. Niha te dî veger jî çêbû. Êdî yenî kerwanê dawiyê jî yê xelkê Efrînê birê ket çû gihîşt Efrînê. Yenî ji bo vegerê tu jî naxwazî vegerî. Yenî te dî niha tu dibêjî hezkirinê te ji vî gundî re û kesên di vir de jiyan dikin jî wek malbeta te ne. Yenî tê çawa bikî? Yenî pir zehmet e tu vir jî bihêlî û tu vegerî. Niha ez ne ez te re behsê wê ewê dikim. Ez dibîm eke ez herim weke yanî vir çi qanûnê min hez kirin û min ked daye bi derê. Bes ez heme Efrînê ez nikarim wekî vir bikim. Yanî ez dibîm eke ez heme Efrînê dibe ke ez ê vegerim vir. Yanî çi ez vir de ew bûme. Rast e. Yanî vir de min gelek kêf ecib wandiye, gelek kêf xweş e. Mesela dayîka, mesela dera. Yanî kesî yanî kesî yanî ew nake. Jî ke time vî gundî ke me bû du meh e bû du sal yanî ez nizanim tu mişkileyê kesî re ew nekirine. Ne mişkilê kesî hatine ser ewê min. Ez nizanim pê dihesim yanî gî em xweşik û dêkin û yanî gî ne yanî. Belê. Belkî tiştekî pir balkêş di vî gundî de heye. Ew jî yanî jin di vê derê de xwe dibînê, xwe nas dike. Belkî destkeftiyan jî bi dest dixe. Bi çi şêwazî bê dixwazî te her tim biparêzî. Belkî ew jî dihêlê bibe sedem ku tu nikaribî vegerî Efrînê. Bes lê veger jî xweş e. Tu vegerî mala xwe, carek din nav dîsa yanî çavê xwe bi wan zeytûna ronî bikî. Di dawî de tu dixwazî tiştekî ji me re bêjî, tiştekî parve bikî? Ê temê ê temê ne me ten te girdî vegerine Efrînê xwe ser axê xwe. Belê. Yanî ez jî min dixwest yanî destpêkê erê destpêkê yanî bi derê tîşkî zehmetî me me kişand. Yanî tenî me ew hebû gotin şer û der. Yanî me digot em ê ço ew bikin û tenî kesên em geh hemî dayîk bûn der. Yanî rabû demê me dayîk me gê derxistin ez bi xwe yek ez ji gund derneketim. Em pênc kes bi gundê derneketin. Me gundê xwe parast. Yanî heyanî me sibê îvarê me herezî xwe dikir. Bû yanî bû çar saeta me em digeriyan. Yanî hemê dayik me digî derxistin. Newa tu dibêje yanî Efrîn dayik yanî milet gî vedigere ser axê xwe mesela kayê xwe bes ê min ez ez naxwazim herim. Yanî ez dibêm ez xelas ê min ez ê vir im. Ez dibêm ê vir im yanî ez mirim wan ez ê vê gundî me. Yanî seke milbetim çiqas ew dikin. Noka yek dayikeke min e vê sê merdeyên kin dibê retelekê siba ya disibekî were ka were. Tikê bi sebî serî min tikê min bikujî. Dixwaze te bibîne. Dibê berê gel mirnake ez te bibînim yavrum. Belê. Yanî bavê min mir min bavê xwe nedî. Bavê min mir ha. Dixwast min bibîne. Yanî min ser şivê şamê de te berê yek destî min be gotibû ka qêska min siyam kanê. Bavê min hezretê min çû. Bavê min rehmetî bû min bavê xwe nedî. Xwedê rehma xwe lê ke. Yan dêka min jî dibê te bavê xwe nedî. Yan ez jî bimirim te min jî nabînî. Kî were şûnê min rûne. Te yê mezin î. Te yê xizmeta birakî xwe kî, te yê xizmeta xwişkê xwe kî. Tu mesela yê xizmeta vê tiştî kî. Belê. Edim ana nikarim edim min vir heye. Edim min vir jî wekî wir e. Belê rast e. Belê Sîham yanî em jî gihiştin dawiya bernama xwe. Em spasiyê te dikin ser vê derfetê. Îro yanî me hevdû nas kir, me gundê te jî nas kir. Berxwedaniya ku li Efrînê him te li kêlek gelê xwe û şehîdê te jî hebû. We dayî me şandin, me hemî bihîstin û me nas kir jî. Carek din spas ser vê derfetê. Û em bi hêvî ne di demekî nêz de jî tu vegerî jî û him carek din em xeleka serpêhatiya malikê li Efrînê bi te re çêbikin. İnşallah. Spas. Temaşevanên me yê hêja. Dema em dibînin malbatak du do sisê civakek girêdayî şehîdê xwe be û li ser xeta şehîdên xwe dimeşê, tu carî jî wê teslîmkariyê qebûl neke. Bi vê awayî jî em gihîştin dawiya bernama me. Heya xelekîk din bimînin di nav xêr û xweşiyê de.